Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu Temaşevanê ezîz em di bernamaka din de dîsa bi hev re ne. Di vê bernama xwe de jî înşallah em ê dîsa ji peyva 23emîn bixwînin. Îro jî em ê noxta çaremîn bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim Noxta çaremîn. Însan di vê kaînatê de weka zarokekî nazikê nazenîn e. Di zeîfiya wî de quwetekî qewî, di aciziya wî de qudretekî mezin heye. Temaşevanê ezîz, ev nuqte jî pir muhîm e. Yanî însan di nava kaînatê de weka zarokekî nazik û nazenîn e. Di zeîfiya wî de quweteka mezin û di aciziya wî de di wê bêqewetiya wî de çi heye qudretekî mezin heye. Ê vê gaveke çawa yanî ku saweka zarokekî ye û çawa di wê aciziya wî de, di wê zeîfiya wî de qeweteka wisa mezin heye. Çimkî bi saya quweta xwe, quweta wê zeîfiyê, bi xêra qudreta wê aciziyê wan mewcûdatan jê re sernerm bûne. Nexwe yanî bi xêra wê zeîfiyê û bi xêra wê aciziyê ku van mewcûdatên ku qeweta wan ji me saftir in jî, Ji me re sernerm bûne, xizmetkar bûne. Eger însan zeîfiya xwe fêm bike, bi zimanê devê xwe, bi zimanê halê xwe, bi zimanê tewr û tefekkura xwe dua bike, ecza xwe fehm bike, meded bixwaze, wê çaxê ê şukrê wê tesxîrê eda bike. Yanî Xwedayê Teala hewqa tişt ji me re tesxîr dike, Ji dixe binê emrê me ji em vanîka teva van mewcûdata ji me re musaxer dike, dike xizmetkar ji me re. Însan wextê ku ze'fa xwe zanibe, ecza xwe zanibe, feqîriya xwe zanbe û bi zimanê tewr û tefekkura xwe, bi zimanê devê xwe, bi zimanê halê xwe ku wê ecza xwe fehm bike û bêje, meded bixwaze, alîkariyê ji Xwedayê Teala bixwaze, hingê înşallah şukra wê tesxîrê eda dike. Hem ê ji daxwazî û metlûbên xwe re wisan muwafaq bibe, yanî ew tiştên ku dixwaze jî ê ji wan re wisan muwafaq bibe û mexsedên dilê wî ê jê re wisan muyeser bibin ku bi quwet û hunerê xwe ji bin heqê 101 wî dernakeve. Ancax hinek wext û zeman hene ku Hinek daxwazî û metlûbê wî bi xêra dua zimanê halê wî jê re hasil dibin, ew jî bi şaşî hemil dike ser quwet û hunerê xwe. Yanî temaşevanê ezîz me bernamaka din de gotibû, Dua, duaya însan du çeşîd e. Yek duaya zimanê devê meriv e ku meriv zimanê devê xwe dua dike, yek jî dua zimanê hal e, dua fi'lî ye. Yanî meriv bi zimanê halê xwe meriv îş û karekî dike, Meriv tiştekî bû îş û karî meriv ji Xwedayê Teala dixwaze. Carna ew dua fi'lî, ew dua zimanê halê me tê qebûlkirin. Xwedayê Teala dîsa wê mexseda me tîne cî. Lê belê însan xelet fehm dike, jêkirî ku wî nakê wê mexsedê aniye cî. Yanî di ser wê dihemlîne ser milê xwe yanî. Lê belê Xwedayê Tealayê ew ê ku wê mexseda wî nakê jê re şandiye aniye cî. Ew jî bi şaşî hemil dike ser quwet û hunerê xwe. Mesela, quweta zeîfiya têşkê mirîşkê. Yanî tiştekî ecêb e temaşevanê ezîz, zeîfî li kurê û qudret û qewet li kurê. Hezretî Ustad li vir de dibê di zeîfiya însan de qewet heye. Di aciziya wî de, di bêqewetiya wî de qudreteka mezin heye. Ka çawa yanî? Li serê vê meselê de jî got weka di kaînatê de însan weka zarokeka nazik û nazenîn e. Mesela di zeif û eczê de, di bêqewetiyê de çawa qewet û îqtîdar heye, ê vêka temsîlekê bêje. Mesela quweta zeîfiya têjika mirêşkê, Yanî ew zeîfiya têjika mirîşkê, çîçika wê mirîşkê jê re dibe weka quwetekê û mirîşkê davêje ser çavê şêr. Û têjikê şêr ew ê nû têne dinyayê, wî şêrê cinawirê birçî ji xwe re musaxar û bindest dike. Yanî. Şêr ku temamê heywana hewqa jê ditirsin, heywanekî mezin e. Ew têjikê wî ku nû çêdibin têne dinyayê, ew zeîfiya wanêka, ew birçîbûna wanêka çi dike, wî şêrê cinawir birçî dihêle û ji wan re dike musaxer û bindest. Wî birçî dihêle, ew têr dibe. Nexwe quweta wê zeîfiyê ciyê dîqet û heyretê ye. Yanî di wê zeîfiyê de nexwe qewetekê ye û şayanê temaşa cilwekî rehmetê ye. Nexwe li wê de dîsa di wê zeîfiyê de ku ew zeîfî dibe qewet û qudretek cilweka rehmeta Xwedayê Teala heye. Çawa zarokekî nazdar bi girîna xwe yan bi xwestina xwe yan bi halê xwe yî hezînê dilşewat ji mexsedên dilê xwe re wisan muwafaq dibe û wisan wanê qewî jê re sernerm û amoş dibin ku eger quweta wî ya piçûçik hezar cara zêde bibe dîsa nagêje ji hezarî yekê wan. Yanî zarokek ku tiştekî bixwaze çawa dixwaze? Yan dixwaze, yanî bi zimanê devê xwe dixwaze, yan digirî, wextê ku zarokek bigirî em dibêjin wela tiştekî dixwaze qey, ka çi dixwaze em bidinê. Yan jî bi zimanê halê xwe xwe wisa re bend dike, xwe wisa dilşewat dike, şewqeta însan serê çêdibe, wan merivê mezin, diya xwe, bavê xwe, birayê xwe yê mezin ji xwe re dike xizmetkar. Yanî heta wisa jê re dibine xizmetkar yan bi qeweta xwe nagîje ji hezarî yekê wan îşa ku bi qewet û hunera xwe bike, ew îşê ku mezinê wî nakê jê re dikin û xizmeta wî dikin ku bi qewet û hunera xwe be ji hezarî yekî jî ew zarok nikare bîne jî. Nexwe ze'f û ecz di heqê wan de ji ber şewqet û hîmayetê tehrîk dikin di pêçiyê xwe yî piçûk, Bi pêçiyê xwe yî piçûk ew zarok mêrxasa ji xwe re tesxîr dikin. Yanî dibê a ew digirî tilîga xwe nîşan dide ew merivê mezin jê re dibine xizmetkar. Nexwe halê hazir zarokekî wiha weka ku wê şewqetê înkar bike û wê hîmayê îtham bike. Bi xurûreka ehmeqî bêje, yanî zarokek ku rabe wê şewqetê û wê hîmayetê îtham bike û înkar bike û bi xurûreka ehmeqî bêje, Ez van bi quweta xwe tesxîr dikim. Ez van bi quweta xwe tesxîr dikim. Elbet ê şimaxekî bixwe, hewqa mezinî nakê ku jê re xizmetê dikin, çi dixwaze ku bidinê, ku ew jî bêje wele yanî wê şewqetê, wê hîmayetê nebîne, bêje ez vanêka van hew însana ez çi dikim bi qeweta xwe wanêka tesxîr dikim, ji xwe re dikime xizmetkar, elbet ê hingê şimaxekî bixwe. Nexwe însan jî di sûretê nankoriya nîmetan de weka ku rehmeta Xaliqê xwe înkar bike û hikmeta wî îtham bike, mîna Qarûn bêje, Innema utîtuhu ala ilmin, yanî min bi ilmê xwe kir, bi quweta xwe qezenc kir, helbet ê xwe musteheqê sîla ezabê bike. Yanî însan jî ku rabe çawa wê zarokê wê şewqetê û wê hîmayetê înkar bike ku bêje ez bi hunera xwe bi qeweta xwe wan ji xwe re musaxer dikim, şimaqekî heq dikir dixwar, însan jî di sûretê nankoriya nîmetan de, yanî Xwedayê Teala hewqa nîmet jê re çîne ku rehmeta Xaliqê xwe înkar bike û hikmeta wî nakê îtham bike, weka Qarûn bêje innema utîtuhu ala ilmin, yanî min bi ilmê xwe qezenc kir, bi qeweta xwe qezenc kir, hingê ew ê jî musteheqê sîla ezabê bibe. Nexwe vê saltanata însaniyetê, van teraqiyatê medeniyetê, van kemalatê beşeriyetê, vanê li ber çavan e, bi celbê nîne. Bi xelebê nîne, bi cîdal û mucadelê nîne, belkî jê re ji bo ku zeîf e musexxer bûne. Yanî ev tiştê ku vêga li ber çav in, ev teraqiyatê medeniyetê, ev teknolojî û ev kemalatê însaniyetê ku însan û beşer hewqa bi pêş ve çûne, hewqa ku tiştê ecêb çêdikin, nexwe ev nakê ne bi hunera însana ye. Ne bi celba însana ye, ne bi xeleba însana ye, ne bi mucadela însana ye. Belkî jê re yanî ji însan re ji bo ku zeîf e musexxer bûne. Bela ku zeîf e Xwedayê Teala ji wan jê re musexxer kiriye wanêka. Ji bo aciz e alîkariya wî dikin. Ji bo feqîr e jê re tê îhsankirin. Ji bo nezan e jê re tê îlhamkirin. Bela ku însan nezan e, nizane ê çi bike çawa ye, Xwedayê Teala jê re îlham dike. Yanî çiqa teknolojiyê hebin, çiqa pêşveçûna însaniyetê, beşeriyetê hebin, tev bi îlhamkirina Xwedayê Teala ye. Ji bo muhtac e jê re tê îkramkirin. Bela ku muhtac e jî Xwedayê Teala jê re îkram dike. Û sebebê wê saltenetê quwet û îqtîdara ilmî nîne. Belkî şefqet û refeta Rabbanî ye û rehmet û hikmeta îlahî ye ku van eşyayan kiriye emirberê wî, jê re musexer kiriye, daniye ber derê wî. Belê ew însanê mexlûb û bindest ji wan mêş û morên mîna dûbişkê bêçav re, mîna marên bêling re. Temaşevan ezîz ev der jî. Ciyekî xerîb e, yanî Hezretî Usta dibêje ew însanê ku mexlûb û bindest e ji wê mesela dûbişka bêçav re û ji wî marê bêling re. Însan di vî halî de ye. Yanî hem ji ji wî marê bêling ditirse û hem jî wê dûbişka bêçav ditirse. Û êvêga bêje, Quwet û hunerê wî nîne ku ji kurmikekî piçûçik cilê hevrîşim lê dike û ji mêşkeka mêşekî jardar hunguvek şîfadar pê dide xwarin. Yanî însan ji dûbişkê ditirse û ji mar jî ditirse, ji marê bêling û ji dûbişkeka bêçav, lê belê. Mesela ji mêşkeka piçûk, ji kêskeka piçûk çi dibe? Ew cilê hevrîşim lê tê kirin. Kî lê dike? Ew e, quwet û hunera wî ye. Na, çunkî ji kêske ew dûbişk jî weka kêskekê ye, jê ditirse. Nexwe ne quwet û hunera wî ye. Ê qasekî din bêje ka çi ye. An ji wê mêşa hunguv ku ew jî jariya wê nake heye, derziya wê nake heye, heye ku mesela zirarê jî bide laşê însan, lê belê ew mêşa hunguv Hunguvekî wisa şêrîn û bi şîfa ji însan re tîne. Însan ji mar ditirse, ji dûbişkê ditirse, nexwe ne quwet û hunera însan e ku bi mêşê wî hunguvî dide çêkirin. Belkî ev ya tesxîrek Rebbanî ye. Yanî Xwedayê Teala wan ji me re tesxîr kiriye. Wan xistiye binê emrê me, wan ji me re kiriye xizmetkar. Îkramek Rehmanî ye ku semerê ze'f û qelsiya wî ye. Ey însan! Madem rastî ev e, dev ji xurûr û enaniyetê berde, li dergahê ûlûhiyetê ecz û ze'fa xwe bi zimanê teleba meded meded û feqr û îhtiyaciya xwe bi zimanê dua û lavayê îlan bike û ebdîtiya xwe nîşan bide, bêje Hesbunallahu we ni'mel wekîl, Xwedayê Teala çiqa wekîlekî delal e, here jor bilind bibe. Hem nebêje ka ez çi me, çi qîmeta min heye ku Hekîmê Mutlaq Xwedayê Teala vê alemê ji min re musaxer bike û şikrekî kullî ji min bixwaze. Çimkî ti eger çi bi îtîbar nefs û sûreta xwe ne tiştekî, lê ji alê meqam û wezîfa xwe ve tu temaşegarî temaşegarî ji kaînata bi heşmet re. Tu zimanek xweşpeyvî ji van mewcûdatê bi hikmet re, tu mutefekkîrek bi fahmayî ji vê kîtaba alemê re, tu nazirek muteheyîrî ji van mexlûqatê tesbîhfeşan re. Tu serostakî muhteremî ji van masnûatê serfirû re. Belê ey însan, tu bi cismê xwe yî nebatî, bi îtibar nefsa xwe ya heywanî, Cuzekî piçûkê sexîrî, cuzîkî heqîrî, mexlûqek feqîrî, heywanek zeîfî ku di nav pêlê mewcûdatê dehşetwarî de diçeliqî û diçî. Lêbelê bi saya bi saya terbiya îslamiya ku munewwer bûye bi nûra îmanê. Bi saya terbiya îslamiya ku munewwer bûye bi nûra îmanê ku ronayî ronayî bûye bi nûra îmanê, wê nûra Ronahiya muhebbeta îlahî girtiye xwe, bi saya wê terbiyê te tekamul kiriye. Ji hêla însaniyetê di nav ebdîtiyê de tu sultanek î. Di nav cuz'iyetek de tu kullîk î. Di hundurê piçûkiya xwe de tu alemek î. Di hundurê heqareta xwe de meqamek te yî mezinê wisan heye û tu wisan nazirê dayrekî fireyî ku dikarî bêjî Rebbê min ê Rehîm dinyayê ji min re kiriye xanekî. Hîv û rojê ji ji wê xana min re kiriye lambekî û biharê kiriye destekî gula geş û havînê kiriye sofra nîmetên xweş û heywanan kiriye xizmetkarê min û nebatatan ji lazimatiyên wê xana min re kiriye nexş û zînetê min. Hasilê kelam, eger ti nefs û şeytan guhdarî kî, tê bikevî esfelê safilîn. Temaşevanê ezîz, eger ku însan li nefs û şeytan guhdarî ke, ê bikeve esfelê safilîn. Eger tu Quran û. Heqiyê guhdarî kî tê derkevî alayê illiyîn tê ji kaînatê re bibî teqwîmek xweş û şêrîn. Yanî tiştekî xerîb e, nexwe gere însan li nefs û şeytanê xwe guhdarî neke. Çima? Çimkî nefs û şeytan wisan in, ji însan re dibêjin ew tiştê ku Xwedayê Teala wan nîmeta ji meriv re dişîne, Wanêka dide meriv an hinek mexlûqat, hinek tişt, hinek meqsedê meriv ji meriv re musaxer dike, nefs û şeytan wê datîne ser xwe. Dibêjin ev me kiriye an te kiriye. Ji însan re dibêjin ti jî zaneyî, ti jî biaqil î, ti jî biqewet î filan bêvan wisa heta ku însan ji riya heqiyê derdixin. Mesela Qarûn hewqa zengîn bû, Xwedayê Teala wî zengîn kir, xizîna dayê wî zengîn kir, piştî ku zengîn bû goçê ku min bi ilmê xwe qezenc kir. Innema utîtuhu ala ilmin. Ku min bi ilmê xwe qezenc kir. Yanî ew zengîniya, ew nîmeta ku Xwedayê Teala dabiyê, ewî wê nîmetê înkar kir. Nefs û şeytan jî ku meriv li wan guhdarî ke, ew daîma meyla wan ê ka ser înkara Xwedê û li ser înkara nîmetê Xwedê ne. Nexwe gere meriv nefs û şeytan guhdarî neke. Meriv daîma xwe feqîr zanbe, meriv daîma xwe zeîf zanbe, meriv daîma icz û ze'fa xwe zanibe û bi zimanê halê xwe û bi zimanê devê xwe û bi riya îbadetê. Yanî bi riya îbadetê meriv hara dergahê Xwedayê Teala, meriv wê icz û ze'fa xwe, feqîrtiya xwe, bêqewetiya xwe meriv îlan bike, hingê weka wî zarokê piçûkê ku nikare tiştekî bike, lê belê bi girîna xwe, bi xwestina xwe wan merivê mezin ji xwe re dike xizmetkar, ew însan jî ku ze'fa xwe, icza xwe, bêqewetiya xwe zanibe û li dergahê Xwedayê Teala îlan bike, Xwedayê Teala jî ê temamê kaînatê jê re musaxer bike. Ji xwe carna meriv belkî şora meriv wisa întîqal nake, lê belê Xwedayê Teala hinek tişta ji meriv re dîsa musaxar dike, wan nîmeta dide meriv, însan bi şaşî jêkirî wî kiriye, wan nîmetan wî aniye. Carna bi şuxla xwe mesa dua fi'ilî dike, dua bi zimanê halê xwe dike, Xwedayê Teala wî dua wî nake qebûl dike û wan nîmetan jê re dişîne. Nexwe gere meriv li nefs û şeytan guhdarî neke, çunkî meriv li nefs û şeytan guhdarî ke, Xwedê neke heye ku meriv keve esfelê safilîn jî. Meriv gere li Quran û heqiyê guhdarî ke ji bo ku meriv karibe heta alayê Illiyîn derê û ji kaînatê re bibe teqwîmek xweş û şêrîn. Temaşevanê ezîz ev bernama me jî li vê derê qediya. Xwedaya Teala bike nesîbê me teva ku em Quranê guhdarî kin û bi hukmê wê emel bikin û di heyata xwe de jî Quranê û ehlaqê Quranê, ehlaqê Resûlê Xwedê eleyhî selatu weselam em karibin bidine nîşandan. Heta bernamaka din bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetî Xwedê bin.